Fetiyek Hesen, Mudîra Komelê Rewşen Bedirxan a Jina Kurd li Efrînê. Em jî weke rêxistinek jinê ya berpirsiya xelkê sivîl em alîkar in bi miletê xwe re di hundir Efrînê de. Bi taybetî ev vê rewşên dayîyê, ev şerê dagirkeriyê, ev vê hatî ser Efrîn, piraniya miletê me yên gundên ser sînor berê xwe dan hundir Efrînê, bi rastî hew jî muhtacî alîkariyê bûn. Em wek Komela Rewşen me li ser rûpela xwe yê Facebookê me bi nav da. Me bangek ji kesên me yê li Ewropa re şand, xelkê me yê Efrînê, qiçkê me yê Efrînê. Me got heger kî kanibe bi Efrînê re alîkar be wê baştir be. Em jî wek komele li vir amade ne. Em weke Sêlet El Wesil bê mabinî ev xelkê me, ev mîvanên me, mîvanên Efrînê yanî em naxwazin ev mirînê penaber bixînin ser wana. Em bangî dibînin wek xwişkên me, birayên me, xwedanên me. Ji ber wê jî me sê komîte di komela Rewşen de me ava kir. Ev komîte her yek ji sê kesa peyda bûye. Her komîta ku berê xwe dide kolanek Efrînê, komîta ku berê xwe dide Mehmûdiyê, yek berê xwe dide Zêdiyê, yek berê xwe dide Eşrefiyê. Ciyê mîvanên me Efrînê lê pirtir in û feqaretir in. Medî girîngiye ji wan re alîkariyê medî bi wan re çêbibe. Ji ber piraniyê wan dest ji malê xwe û milkê xwe berdane piraniya bi kincê bedenê xwe hatine. Ji ber wê em ev alîkariyê madî ev xweyê ji xelkê me yê li Ewropa hatiye ji komelê re em jî ev alîkarî digînin ev kesên sêvîl û ev teb'an me got komîtê me hene ev komîte jî Navê her yekî alîkare diyarî wan kir di nifîsînê yanî qewaîmê me hene karî me hinkî nîzamî ye. Em îro li Efrînê bi vê karî radibin û em berdewam in.